مرة زحمة كلتور سلاف بس سوزته بو خلق جميردين چیه؟ راستی آرمانجا ما تکوشینا ما جبو پیش گلی کرد بگیش رونایی ام جبو دموکراسی جبو وکویه جبو آشتیاک برومت ام خباتی دکن لیبله شهرداری شش مر گلکی گرینگی پیوستمی من جبو خدمتا گلی خواه ام ویدی بیشن بسازی سیویل او bu partiya xwe o gelê xwe re li kê derekê masî hebe ji bo xizmetê em berîberin ew cêkê masî hebe em xizmetê ji milletê xwe bikin. Em behsa projeyê mezin nakin çünkü em zanin dewleta Türk gavek em çehredariyê dikin hemû di warê aborî di her tiştî dibirin li ser me. Yani ji ber vî havî em bigêjin nîsanê xwe, bigêjin gundiyê xwe, bigêjin bajarê xwe û em bi hev re biryarê bidin ki em ê berî her tiştî kîja xizmetê em ê bînin ji gel re li ser vî havî em ê xebatê bimeşînin. Lê rastî proje me gelekî balkêş bi gelekî hêja henin. Em dixwazin mesela em dibêjin gel teva xebata şehredariyê bibe. Kooperatîfa nizam Kurdî baş ez nikan bînim ziman erê em kooperatîfa ava bikin. Ew destê gel de ji penêrê wî, ji mastê wî, ji fêkiyê wî, ji her tiştî em bigihînin bi xawakê erzanî em bigêjinin gelê xwe kooperatîfa ava bikin. O xizmeta bajara jî Mêrdîn bajarekî kevnar e dîrokî rastî jî ji aliyê turîzmê jî de gelekî îro herkes dixwazin Mêrdîn bibînin. Em bi xebatiya turîzmê jî em hinekî mezin bikin, berfireh bikin û em reklama wê a Mêrdîn ji hemû Tirkiye û dunyayê re bikin ki em bikin bajarekî turîzmê, bikin bajarekî turîst ve ev xizmetana em ê bimeşînin. برای نها دو جاران یعنی تو بخواست شاردار بوی قیوم هات داین ترس هەیە جارێکی دیژی دەوڵەت قیوم دابنێ Rastî em bawer nakin vê jarê qayûm bavêjin. چما؟ Du cara qayûm avêtin lê gel rastî jî gelekî li hember derket. Ew rexnekirin, ew siyaseta wan rexnekirin. Îro carek din cara siziya vê siyasetê bimeşînin bêtir gelê Kurd û gelê Türk ev ê ji hev cuda bibin, ji hev ayrî bibin. Ev siyasetek wanî ne ji bo Kurda baş e ne ji bo Türka baş e. Devleta Türk veya desthilatê Türk gerek siyasetek nûjen siyasetek ne ava bikin bi vî aqlî bi vê hişmendiyê rastî jî zerarê didin Kurda jî Türka jî. Ji ber vî havî em dibêjin ji îro pê ve qayûma navêjin. Av ji me re pir girîng em çi dikin îrada gelê me bira carek din derkeve lê ew çi dike bira bikin. Mesela gelê me bibêjin siyaseta qayûm em ne razînin ew îrada derkeve holê. gelek spas Sağ ol.